Dibêjin rojek ji rojan li gundekî li Qerexa Ferê gayê malekê serê xwe xistibû kûzê nîskan. Serî têde mabû, nikarbûn derxin. Gelek pêra mijûl bûn, safî nebû. Biryar dan ku herin ji jîrikê gund alîkariyê bixwazin. Ga teva kûzê nîska birin ber deriyê jîrik. Jîrik lê nihêrî û got: serê wî ji xwe çûye, şerjêkin bila laşê wî ji we re bimîne. Xwediyê ga pê bawer kir, anîn berderiyê xwe ga serjêkirin bi hev re gotin: mala jîrikê me ava, seriyê gayê me çû, qene laşê wî ji me re ma. Di wê navberê de gayî li ber xwe da. Serê wî li erdê ket, serî jî derket holê û vê carê dîsa bi hev re gotin: bi saxî jîrikê me hêja ye, binêrin seriyê gayê me jî ji kûz filitand.